Penaberên Girêsîpî berdewam biriya deriyê Sînûrî yekaniya Xezalan berê xwededin Rojavayê Kurdistanê. Her wiha di nava wan penaberan de penaberên ku beriya 2 salan ji aliyê Daişê ve hatibûn derxistin hene. Di sana ji gund ji telebedê derketime. Derdî Daeş. Malê me fecirandim. Em talan kirin. Gundê me fecerandin. Merî megî koşber kirin. Kurmanş ketnêkê, Ceşul Hur ketnêkê em mana wî hawî vedgerin. Li aliyekê din jî gelek ji xelkê Bakurê Kurdistanê berê xwededin deriyê Sînûrî rewşa penaberan ji nêzik ve dişopînin. Ekserî me Rûdawê sêr kir, televizyona Rûdawê û em hat nevra hezbûna milletê me Kurd hat mevra ku qezenca Kurda wat milletî derbas wî çavê xwe bînin û milletî derbas jî heqaret lê nebiye gihatî vire mijîneka jî pirs kir şor vê ra kir milletî heta yanî şer jî tune. Kontrolkirina Girêsîpî û pêşveçûna hêzên hevbeş dibin alîkar ku penaber vegerin ser mal û milkên xwe. Piştî kontrolkirina Girêsîpî ji aliyê hêzên hevbeş ve bi sedan penaberên ku derbasî Bakurê Kurdistanê bibûn vedegerin Rojavayê Kurdistanê. Aliyekî dî jî welatiyên Bakurê Kurdistanê ji Sirûcê ji Urfayê têne pêşderî Sînûrî û rewşa penaberan dişopînin. Pêşderî Sînûrî di navbera Bakur Rojavayê Kurdistanê ji yekaniya Xezalan, Comart Hemdûş, Rûda